Ez Îbrahîm Deqorî me, ez muderisekî muteqaid im. Sala 2008 ez teqaid bûm. Ji me hatî xwestin ji Elmanya ji dostekî me jêr bên Elî Kolo, berê min jêr digot Elî Kolos. Ji bo ez jêr biştexelim li ser eşîra Deqoriya Ji kînga ve derketinê û hatinê li Cezîrê danînê. Beriya hemî tiştî eşîra Deqoriya li Îranê bû diket mintîqa Geliyê Zîla. Engeliyek ji çiyayê Agirî dadikeve şemalî xerbî Îran. Di şerê Osmanlî de û Sefewiya de gelek ji Kurda alîkariya Osmanlî kirin û gelekî ji Kurmanca jî alîkariya Îraniya kirin. Ji cumlê Deqoriya alîkariya Îraniya kir. Û bi bi giranî ketin şer dijî Osmanlî. Di sala 1516 de di cengê de cenga jêr dibêjin Çaldêran ew mehreke bi zimanê erebî şer dûz bû û şer viya dawî û Wek dibêje rêkewtineke di orta Îraniya de û nabêna wan û nabêna Osmaniya de çêbû. Di vê rêkewtinê de xet li Kurdistanê ket, Kurdistana a bi alî Îranê ve ma Kurdistana Xerbî. Efwan Rojhilat û a bi Tirkavê bû Bakur. Çi kesê di wê xetê de bûn alî li aliyê Tirka ketin, Tirka ew sorgon kirin, ew barkirin dan ji cê wan yê esasî, ji warê wan yê esasî ew barkirin dan û şandin orta Împaratoriya xwe yanî nêzîkî hidûd nehiştin. Ji cumlê eşîra Deqoriya teqrîben ê li ser hidûdê bi alî Tirka ve êg nuh çêbû ew daxistin û teqrîben nîvê giyandin heta Wan û Batman. Ê din êg li ser xeta Îranê man ew jî sorgon kirin alî Îranê hundir. Ji bo ku xeta wan tu meşakil çênebe ji kurmanca tirsiyan ku tim meşakil çêbin. Em bi nisbet ji eşîra Deqoriya re daketin ji wê de û giyan mintîqa Wanê, li mintîqa Wanê çend gund li wê dekê dan wan ê xuya yê konê mezin pê nexweş bû. Û dîsa bar kir, bes merivekî wî li wir ma, jêr digotin Hisên Begê Takorî, heta berî fetrakê wextê apê min Bedirxan rehmelê sax bû, çû cem wî û fetrak dirêj li cem wî ma. Bar kirin ji wî cî konê mezin wek min ji wer got hat Batman, mintîqa Hoska. Ag îro ro tê naskirin bi Hebiz bin, ew hebiz binî. Ew eslê wê ne hebiz binî ye, eslê wê hepsa binî ye. Gelek ji exlerê eşîrê girtin û xistin hepsê, taban êk pê re bû Turk bûn, xistin hepsê, îca hepsa wan hepsê Romaniyê kevn bûn, xistin bin erdê, îca jêr gotin hepsa binî û çi kesê li dora wê mentiqê navê wan bûn, heps binî, hepsa binî, hepsa binî, tewirî bû hebiz binî. Di wê de jî konê mezin bar kirin hatin alî Sûrî di ketin mintîqa Ceqceq. Li mintîqa Ceqceqê li wê dekî li ser ava Ceqceq man fetrak dirêj nexweşî ket nav wan ji ber ku ew çemaya Belharsya tê de bû, malarya tê de bû gelek ji efradê eşîrê gelek ji wan mirin û geleka ji wir jî bar kir. Ê ku ji wir bar kirin gelek jê çûn Şamê û gelek jê çûn Urdun û gelek jê çûn Libnan û gelek jê çûn Filistîn. Li van her çar mentîqa de bela bûn Deqorya di Şamê de meşhûr Şam Sahet Şemdîn Axa, Şemdîn Axa pismamê yextiyarê me yê kevn in. Û tê herê meselen Libnan di mentîqa Tareya de Bajareke dor 2000 3000 mal ew jî giş Kurd in deqorîn. Tê herê Urdun li Urdun hene pir in. Tê herê Filistîn di mentîqa Teberiya de ji wan dibêjin mufreda gotinê dibên deqorî bes cem'a wê dibên deqaqra. Li ser ceqceqman ê dawî li ser ceqceqman di sidifê carekê paşakê Osmanlî ji Stenbolê derdikeve Tê Mêrdînê ji Mêr wê here Bexdê, ji Mêrdînê jî lê dixîne wê here Bexdê. Li wê de bi rê de ew û eskerê xwe diteebin rûdinên li cem Deqorya li ber wî çemê hanê çemê ana jêr tê gotin Ceqceq. Xwarin ji wan re anîn, bûn mêvandar, xwarin ji wan re anîn, xwarina wan Di di mesefê text de bûn û kevçiyê wan jî kevçiyê text bûn. Gava paşe û esker ew xwarin di mesefê dixwarin û di kevçiyê text dixwarin yanî gelekî ecêmayê man in û mereve wela em li ku digeriyan ev tişta ya tune bû giş bi desta bû û bê şuştin û bê vird û bê wêde ava ya ev çi ne evana elmuhim Dibê wed'ê we çilo yê paşe ji wan re dibêje dibê wellah wed'ê me nexweşî li ser vî çemî em helikîn em wed'ê me ne baş e. Ji wan dibêje bi soz ez herim Bexdê û ez vegerim ez herim vegerim bigihim Stenbolê ez ê fermanekê derxînim ji we re no cê we bê guhertin û em ê we têxin cîkî wek dilê we bixwaze. Ez dirêj nakim ditewilê diri Bexdê vedigerê. Stenbolê ji Stenbolê kaxetkê ji cem Sultan tîne û tê. Tê dibê de îca derkevin mirin çi welatê hûn bixwazin çi ciyê hûn bixwazin em ê bidin. Piştî wê bi du meha bi sê meha tê lê dinere heylo ku maşallah tiştêk danî giş derketiye û radibe vedigere û ji eşîrê dibêje dakevin yalla. Ûca tên Amûda nuh ava dikin. Amûda nuh ava dikin û wed'ê wan baş dibe û ew 36 gundê din jî hat tapokirin bi navê wan xelkê eşîrê bela bûn di wan gunda ji xwe re zeft kirin gundê dora Amûdê wê çaxê eyn 36 gund xerîta wê li cem me bû berî fetrakê yekî ji me stend camêr nizanim ew jî bir ser esasê ku ez ê nizanim çil ser çêkim û me nedît. Ev bi nisbet ji eşîra Deqoriya. Deqoriya ji esasê xwe de tê nivîsandin Deqorî. Yanî dal, qaf, waw, ra, ya. Û isbaten ser gotina me ku tu vegerê tarîxa kevin, tu vegerê tarîxa beriya zana Îsayê aleyhîsselam tê binerig ino Xuldî, Xuldî, Memleka Xuldî a ku berî sê 4000 sal e, melekek ji melekê wan navî wî Edîn Deqorî. Navî wî Edîn Deqorî şer kir bi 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 Aşûriyarê fetrak dirêj û di wî şerî de şikest û û û baqlê me hat kuştin. Li gor ge Li gor ge musteşriqê Elmanî wallah navî ji bîra min çûyî bes inşallah ez ê ji wir bişînim navî ya vaya navî ji bîra min çûyî. Îzen ewî gotibû gotibû yani ino deqorî tukteb حتى ولو دانين قلت بعربي تكتب بالدال والقاف العربية والواو والراء والياء يعني ليس بالكاف الإنجليزية أو اللاتينية هكذا تكتب إذا دقوري عشيرة قلكي كفني يعني كفنك كفناراي ننه مثلا وك عشيرة أبي بنه دركتنا المهم ام دريج ناكن Ketin Amûdê, di Amûdê de xelk hatin dora wan, ji cumlê gelek gelek. Eqwam li dora wan çêbûn wek Xatûniya berî 300 400 salî Ereb bûn hatin ji behra Xatûniyê hatin Amûdê wê çaxê di wextê Smaîl Axa de bû ew qebûl kirin ku bera xwe werin bi îtîbar wê çaxê dewra dîn xurt bû yanî qewmiyet tune bû gelekî bigota ev erebî ya ev kurmancî ya wilo tune bû li cem wan. Eşîrên din kurmanca hatin ketin tehalûfa Deqoriya wek Bûblana, wek Gabara, wek gelek ji eşayîra hatin ketin tehalûfa Deqoriya û bi Deqoriya re kar dikirin, eger şer bû şer dikirin, eger eger xwîn bû xwîn didan wiha keze. Ana her kes bûyî layê bavê xwe û xelas bû. Bi nisbet ji eşîra Diqoriya wek me got tu navin eşîrê nehatiye guhertin ille di fetra Farisî di fetra İsmaîl Safewî de Deqoriya hingî şerekî tûj kirin bi Turka re İsmaîl Safewî ew ew pesinandin ew pesinandin. Îca hinin hinin ji wan Navê Şah Pesnî li wan kirin. Fe Şah Pesnî sîfetek dan wan in û wellahî şah û pesinan din ji mêraniya wan. Nege eşîr in. Tu carî eşîra Şah Pesniya nav nesendî ji bedêla deqorî ve. Deqorînê hatine wesifkirin bi şecaetê Wek ereb dibêjin navê wan kirin şah pesnî yanî şah ew pesinandin la ekter wela axer sîfete eva ya ne tiştkî din e. Malê Amûdiya ana li Amûdê malê Deqorî pir in yanî pirê wan Deqorî ne. Taban di fetrak nêzîk di gelek ji ji Kurdê me ê Bakur hatin, ji feqîrtiyê ji wê dekê bar kirin hatin di Amûdê de jiyana xwe xweş derbas kirin û wed'ê wan gelekî baş e û elaqatê eşîrê bi eşeyrê dorê xwe re bi kîkar e bi mila re baş bû yanî tu meşakilê wan tune bûn ebeden. Bes îca xwe bi xwe di fetrakê dirêj de hevdû êşanin xwe bi xwe. Û elhamdulillah ew fetre jî çû jê xelas bûn alem. Û deqorî wek min got bela bûn li cemî'ê Sûrî û li cemî'ê li Urdun û li Libnan wek min got netîca ew ava nexweş a ke li berê li ser bûn li ser çemê Ceqceq. Ev bi nisbet ji eşîrê bi şiklekî muxteser min ji te şandiye Ustaz Elî Kolos.